Belê temaşevanên hêja, temaşevanê bi rûmet. Ez Merwan Reşo ji we re bernama rû bi rû pêşkêş dikim. Di dîroka Êzîdiya de û di dîroka jiyanê bi giştî de bi taybetî jiyana ku niha em lê jiyan dikin nivîskar, rewşenbîr û siyasetmedar dibine pêşengeka gelekî mezin û karibin ola xwe ya ji miletê xwe biparêzin. Ev paristan jî ji nivîskar û rewşenbîr û dîroknasên wî welatî pêk tê. Karibin hem welatê xwe bi xelkê bidin naskirin hem jî civaka xwe bi xelkê bidin naskirin. Lê di nava civaka me Êzîdiya de bi taybetî dema tu bêjî kî Êzîdiya de naskirin, kî xemxwarê Êzîdiya ye, kî kare Êzîdiya bi zelalkî şûrove bike yek tê tê ber çavê me. Ew jî Pîr Xidir Silêman e. Dema em behsa Pîr Xidir Silêman dikin bi rastî gotin disekinê ku em pesnê wî ya jî xizmeta ku kirî em bêjin. Lê îro şensekî mezin min re ku Pîr Xidir Silêman bûye mîvanê me. Pîrê min tu bi xêr hatî. Xêrandar bî, silamet bî ser. Spas. Spas xweş. Em gelekî kêfxweş in ku îro te wextê xwe ji bo me veqetandiye tu bûye mîvanê me. Pîr Xidir Silêman kî ye? Ez kurê Pîr Silêman im. Sala 52yê 1952yê li senterê qeza Şêxan li Êsivnê ji dayik bûyma ji maleke pîrê Pîr Cerwanî. Pîr Xidir te gelek çalakî û te gelek nivîsandin di wextên gelek astengiyê de ji bona weke ol weke êzidî te derxistin pêş û te pêşkêşî milet kiriye. Te karî mecmer biçikî behsa wê jî bikî. Ev çîrokeke dirêj e mirov kare qotî piçekê behs bike. Çavê me vebûn li Êsivnê me salana li hilkefta li gerê Tawusa gudara Hindek tekst û qewlbeytên êzdiyat kir têniya me neşt kest. Min heta gimnazyum klasa 12 li Êsivnê xilas kir piştî hingî çûma Unîversîta Bexdayê sala heftiyê. Wextê telebê ne êzidî û mamostayê me jî zaniyem êzdî hingî em telebê êzdî qutabiyet êzdî li Unîversîta Bexdayê ser tiliyê destat hatî nejmartin. 12 yan 13 telebe bûyî. Ewan gelek pirsiyar ji me dikirin. Me persiva wan nebû, me cewaba wan nebû. Me qesta bîbliyotîka kir, me kitêba bixwînî ka çî ser me hatiye nivîsandina. Wan kitêba ji têhniya me neşkan. Ewan diviyan ola êzdiya berova ji wî bidene naskirin ku waya êzdî ne xwedêperês in, ne bawermend in. Û wextê me gudara qewl beytê dixoz kir me dît naxêr em jî xwedê nasîn, bawermendîn, dînekî dêrîn û kevnarîn. Lê Tiştê nivîskî me nebû. Em hatîne cem babê Şêx Hecî, babê vî babê Şêxê no. Me min û hevalê xwe Şêx Xelîl û çend hebî dî. Me gotê xelkê pirsiyar me kir me persiv nîne. Tu çend salî bû hingê pîrê min? Ez 18 salî bû. Te wî wextê 18 saliya xwe de? Belê. Got pirsê danê kiçî me gotê ev pirse. Dibêjin hûn Xwedê nenasin hûn şirîka ji Xwedê re çêdikin. Got na na ya. Min gotê Padê em ça pirsivan de. Got eva qewl beyt me heyne, eva dua û diroza me heyne. Hemû pesiniya Xwedê ne, pesiniya milyaketa ne. Rolê xêrê, rolê xêrxwaziyê. Ê me got qarim de ne me nivîsandin. Babê Şêx Berî Hema got na, çê nebûye heta no. Ê me got serdil em niqarîn bigirîn wekî bav û kala. Wê carê hewldana me sernegirt civat geleka nêzîkî 80 ciwamêrî li civata Babê Şêx bû. Hingî qut ne yanî derdê me derman nebû. Piştî du roja Babê Şêx şande pê me got werin me renî ew du sê kirin. Got ev tiştê hûn dibêjin ez fam dikim. Ez derdê we fam dikim û heqa em sîngê xwe ji we re vekeyin. Hûn ê dibêjin heke hûn tiştekî ji me re nebêjin em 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 heyirî dimînin. Ez ê civatê qane kem ku em qewl beyta bideynewa. Hindek dîsa got hindeka got a hindeka got ey got vêt em deynewan. Û eva ez ne qewl bêjim. Baweriya wî bo gelekî wihat. Got got xortên me ne çon nav xelkê wekî berê naserifit. Her veşartî veşartî û her bêjîn ewre naserifit. Gerek Kijan salê bû? Sala heftî. Heftî de. Belê. Dê vica hewldanê me berdewam bûn. Sala heftûyekê sîr xwe bo me vekir. Indek dîl dîwanê ewî got tiştê li cemeyê ez ê demê. Gota Feqîr Hecî te tu gala qewl û beyta zanî tu ji bi dewan. Feqîr Hecî mixabin berî du heya meha emrê xwe de kir li jiyê 96 salî. Feqîr Hecî got babo kesî ev dergeha ve nekiriye. Got wext hatiye vêt vebit. Ev dergeha vebit. Ê got gune ya mana dibêjin gune ya got gune stoyê min. Te tiştek heye bide wan. Ê got madem tu we dibêjî Feqîr Hecî sîng xwe ba me vekir û me qederekî wan qewlbeyda kom kir. Min tekistekî diyalogê qewlbeytê Êzdiya min weşand. Mamostayê min ê profesor ma re xiznedar got tu zanî Êzdiyet Rûsya vê vê nivîsîna te bibîn dê gelek keyf wan heye. Ev adresê qenatê Kurdoy kaxezekî jê re bişîne bêje em çend telebêt Êzdî li Bexdayê. Li Unîversîteya Bexdayê. Min kaxezek jê raşand. Ewî hosa meha ku tiştek tê çon cewabeke gelek yanî namek virê kir berdkevit mirov zêrî binivîsit ew nama Profesor Qenatê Kurdo. Got kulturê Êzidiya eva xizne ye. Xizne ye ne bes bo me Êzidiya belkû bo mirovayetiyê jî. Ez hîvîdar im hûn berdewam in û van qista kom kin. Wa biçiye dîwana Babî Şêx û silavê jî lê bikey bêjiyê harîkar bin gel wan. Min kaxeza da Profesor Qenatê Kurdî bir bo Babê Şêx Xûn bitir keyfa wî hat û ew bo me dest pê qonaxê kir û me qederek top kirin û me sala heftê heftê du qolî min û birêz Şêx Xelîl me kitêbek berhev kir bi navê Êzdiyatî li ber ronaya tikestê dînê Êzdiya. El heft û nehê çap bû. Pîr. Em ê vê biçikî zelal bikin. Dema bi rastî ti dîrokekî yanî ti dîrokeka êstatiyê tarîxeke ji me re behreke ku ilm wê li ba te. Di wan demê de heftiya de got çûyî Bexdayê we dixwat û tu çend hevalên xwe. Astengî çi ji we re astengî hebûn hingî di wê dema de di wê dema radîkalî hebû zehmetî hebûn yanî kesî newêrî bijî ez êzidî me û hûn wek êzidî û çi wir we dixwend û her wisa we ne tenê dixwend we li wirê we ola xwe pêş dixist. Wextê hevalên me qutabî li gel me dizaniya em êzidî ne şaqist man. Herol me difikirîn. Aha êzidî wan rengekî nivîskarê ereb و gelek nivîskarê Ewropî jî mixabin piştî hingê em qanim navê xira hemû bi rêz kim. Hosa ser me nivîsî bû ku em mîna durinde û hova û ewanî. Her hosa li me dirên me îzat. Xwe netirsiyan? Hikûmeta bi qewet bû hingî. Bes hikûmetê diviya em bêjin em erebî. Û em ji wê tirsiyan heke me ew qebûl kir gava dû re xirabtir bû. Digot ba hûn firqeke îslamî ne we rêya xwe şaş kiriye gerek bizivrin ser rêya heq. Em me ser xwe qebûl nekir. Astengî bo me çê kirin. Du sê witar min sala 73 û 74 govareke erebî bû digotin Turas Şe'bî li Bexdayê derdikeft. Min tê da weşandin ku em xwedê nasîn û ber ne qewl beytê dêzdiya. Sê witarê min hatine weşandin ya çarê min bira cem wan sernivîserê govarê got mixabin Wizareta Ragihandina Bexdayê qerar daye ser Êzdiya tiştekî dî nênivîsandin. Ev dîtina wan hûn ereb in û hûn taîfeke misilman e ev tiştê hûn nivîsin axivnê wan berbayî dibet. Û Ebdurezaq Hesenî ke wî kitêbek sala 27 ser Êzdiya çêkiribû û çend cara çap kir heta heftê û êkê ewî 12 cara ew kitêba çap kir hûn cî xelkê dixwin ev çi çi mirov in. Wija ew bû ma hew qarî zimanê erebî weşînî mecbûr vija şinû ma zimanê kurdî govar rojname kurdî de weşand. Fêda we çi bû yanî ne kesî meaş da we ne kesî pere dan we ne kesî alîkariya we dikir ûn çend gênc in xort in ewla emrê we bû yanî însan dixwest bes bixwîne bi sitarî vegere mala xwe we yanî we hewqas ûn bi ola xwe ve girêdayî bûn ew mesele çi bû pîr dikarî biçikî behsa wê jî bikî? Êk me ji bavkalê xwe dibihîst. Heftê du firman bi serê me hatine. Sebaret vê parastina vê olê. Û wan dest ji ola xwe bernedaye, dest bîr û bawerê xwe bernedaye. Me got her piçkek wefadarî bo xûna wan bavkala, em jî xwedêperêsîn. Ev tiştê ser me hatiye gotin, bi şaşî hatiye gotina, em vê qedrê ser xwe rakein, ser miletê xwe rakein û em rastiya li ber ronahiya roja qibleta Êzdiya em em rastiya diyar bikin. Tamek tê dabû wextê Ebdurezaq Hesenî kitêba xwe de berperê hinde nivîsê Êzdî gawir in xwe ne xwedê nasin. Berperê hinde hindek duayê me nivîsîn. Her kitêba wî de wî wî cewaba xwe daye xwe xandiye davkê da. Hêja me her nivîsînê tu an me ew girêd da. Keyfa me hat em rastiya diyar kîn. Çend kitabê te behsa 79 kir em kiş noqta 79 te behsa wê kir û min te sekinat. Çend kitab derxistine pîrêm te? Ew kitaba heftûneyê çap bû piştî mehekê hikûmetê yasax kir, qedexe kir. Hikûmeta Iraqê. Iraqê. Û mixabin hingî Babê Şêx qewl û beyt dayîne me. Sala heftû heftê emrê Xwedê kir, qedem guhast. Babê Şêxê kîdî wan dana ew cur'eta Babê Şêxê vî nebû. Û hingî. Şoreşa Kurdî jî şikest bû, Kurd şikest bûn, me pişt nebû, hikûmeta Iraqê jî diviya Êzidiya biketa Ereb û xilas. Baş a kem Ereb bûn boçî hûn me digotê hûn gundê me ji me stînin, hûn aqarê me ji me stînin, hûn zevî zarê me ji me stînin. Na hûn Ereb in û firqeke Îslamî ne. Ew kitêba me yasax kirin. Bes û hevalê min Şêx Xelîl reviya çû nav pêşmergeyê. Giyanê xwe xilas kir. Ez destê wan da mam. Lê ew tiştê me top kî singê Pîremêr xwe Feqîr Hecî û Koçek Silêman û û Pîr Ebo Xetarî û çendekî dî ew bêje gay guh bû me kom kirî. Hêşta me gelek kom nekiribû. Min berdewamî pê da û min qederekî dî kom kir û sala 84 min kitêbeke dî hazir kir navê Gundiyatî. Adresê wê Êzdiyatî pişka duwê bû bes sansorê netmeşiya. Gotina min hema navê Êzdiyatî bi sansorê Wezareta Ragihandina Iraqî qebûl naket. Ew min gihande Bexdayê heta bo Sirayê û hate çapkirin. We ji kîsê xwe çap kir pîr? Belê. Yani we hemî we ev ked we giş hem we ji kîsê xwe yani ev xizmet kir. Îpa babkalek me xûn rêtiye bila em ji çekê xwedanê birin jî. Belê. Eva erkekî me bû. Na ne min neta gul miletê xwe bikê. Ew kitêba jî çap bû gundiyatî. Dîsa piştî du meha ew jî bazarê rakirin. Çon komat kirîn da bes xelk nebînit. Kirîn bir şewitandin. Sala 86ê eşîreke geleke mezin wal rexa Erbîlê dibêjinê Şêxanî û Şêxan Begî. Ew firmana mîrê kore sala 1832 ê ma qutiyayîne. Zora şûr a belê zora şûr mîrê kore ola wan guhorî êzdiyatî bero bisilmanetî. Bes ew her xwe êzdî zanin. Meznê wan Mala Uzêr Şêxanî xortekî xwe raspard gotê nivîsevan bû. Gotê kitêbekê ser eslê me çêke. Ew jî çûn mamostaya û profesora wan hema gotê here nik Pîr Xidir dê harî te ket bo diyarkirina ewê. Van rastî hete nik min piştî me plan danay me karekî meydanî kir du sala mal mal gund bi gund li nav Şêxan Begê Erbîl geriyayn bijel 22 gundê tuan li derdorî Erbîl û Koysinca gundekê nav Erbîl jî da û pile û payên mezin heyne. Pîremêr tuanî şaşi gund go pisma em rast bi zora şûrê ji dîn keftîn lê em ji xûn nekeftîne em pismamê têkîn. Ew bû me kitêba Şêxan û Şêxan Begî û Mîrgeha Şêxan 86 heta 88 me hazir kir. Hingî bo dîrokê dibêjim Mala Ezêr Şêxanî mezne eşîra Şêxan Begî ya got ez vê kitêbê li ser hesêba xwe çap bikim û herim belaş nav miletî bikim. Ew jî hate weşandin. Ev kitêba sê bû. Kitêba sê. Kitêbê te we çend kitêb te derxistin heta niha? Piştî serhildana notoyekê ya gelê Kurdistanê pişkek ji devera me Êzdiya jî rizgar bû. Belkî tu hat bûye deverê te dît bû. Heş dêrebûnê heta bi Edirê. Hingî me karê take kesî kire hinera kom. Min û çend hevalê xwe Eîdo Babê Şêx û çendekî dî me xwe da hev û me bingehê laliş vekir ji bo dîkumentkirina kulturê dêrînê babkalê me. Ev bingeh lalişê niha niha li Duhokê û me govara jî bi sê ziman weşand navê govara laliş bi kurdî û erebî û îngilîzî. Hingî Girek dilê min de bû heşt salê şêsta. Salê şêxsta li ês şêxan wextê ez qutabî di mamostaya ereb hat baş Musilî di got ê dî ney derkevin. Em û Kristiyan polê der tê xadin ji odê. Îma digot carekê me me gotê mamosta me ji dînê heyî got ka kitêba we ka dînê we ka we çi heye. Ev pirsine dilê me de wekî girê me. Bo mextê derfet çêbû qederekî piçek demokrasî li Kurdistanê çêbû. Min bi derfet dît ez kitêbekê hazir kim bo qutabiyet êzdiya ji klas êk heta klas şeş. Sala nûz û çarê me kitêbe hazir kir bi alfabeya latînî û min bire wezarê. Wezarê got tiştek gelek baş e ev heqekî we ye bo me jî serferaziya wezareta xwendina xwendin ya education ya xwendinê perwerdê li Herêma Kurdistanê li Erbîl. Lê got û got ez Profesor ew bû Doktor Nasih. Got min li ber destê Êzdî Rûsya xwendiye. Bo min şanaziye ez îmza kem ku pesend kem ev kitêbe bê xwendin. Û ew kitêb bes got bike elfûbêya herfê erebî çend ku sîstemê me yê xwendinê bi kurdî rast lê bi elfûbêya erebî. Min re wergera elfûbêya latînî bo elfûbêya erebî û wezaretê çap kir û heta noj tê xwendin. Piştî hingî hevalê min ji klasa Heft heta 12 dîsa agadariya min dîsa lijneyek çêkirin li bingehê laş û ew kitêba. Temam kir heta klasa 12 niha jî seranserî deverê êzdî nişîn dersa êzdiyatiyê wek dîn tê te xwînin çawa telebet bisilman Qur'anê dixwînin ê Kristiyan Bîbelê dixwînin êzdî jî êzdiyatiyê dixwînin. Êzdiyatiyê dixwînin. Bengeh Laliş. Te behsa Bengeh Laliş kir. Bengeh Laliş bi rastî jî karekî pir pîroz dikê nava civaka êzdî de û damezrandinê wê tî. Bengeh Ez yek bûm ji wan. Tu yek ji wan kesa bûyî em mînak bidin. Niha Bengeh Laliş çi astê de ye? Biko em werin ser kitabê te vê dawiyê jî mesela em dixwazin Bengeh Laliş ne ne armanc bû. Rê bû bo gehiştina armancekê. Bingehê Laliş wextê me damezrandî me peyrew programê xwe da nivîsî bû erkê êkê dokûmentkirina kulturê dêrînê bav û kala. Ne bes qewl û beyt, ne bes dua û diroza, heta gotinên meza, terzê jiyana êzidiya, her tiştê me girêdayî bi êzidiyatiyê ve şêwekî taybet û bê kurdewarî ji ve bi giştî. We me armanca me ew bû em wan wî materyalî wî artîklî li ber destê kesanê akademî û pispor danîn ev ê dixwazin bi rastî jî rastiya êzdiyatê bizanin şêwekî zanistî. Ev 93 me vekir fermî û Partî Kurdistanî piştîngî hikûmeta Kurdistanê bi erkê xwe netewî zanî ku piştevaniyê li me bikin ew mafekî me rewa bû me ne tiştê da nebû. We me govara Laliş Weşan erşêfekî gelekî xemilî me çêkir. Bo qonaxa duduwe ya sêya qonaxa duduwe me got em cewî materyalî wan qewl beyte xane xane kin. Çend qewl beyt ser êzdî çawa dinyayê digehin. Êzdiya çawa rolê milyakata dinirxînin. Êzdî û çawa çi çavî xwedê dirênin. Çawa xas û çaka dirênin. Rolê şîxadî û gele dergehê dî. Ew qewl beyt ev gava me destpêkiriye bes dîsa ne bi şêwekî sîstematîk. Bo armanca sêyê. Armanca sêyê em enstitûyeke vekolîna vekeyn girêdayî Unîversîteke Kurdistanê bit yan jî heke xwe me li Ewropa vekiriye em erşîfê Laliş faydeş wî erşîfê zengîn ez bêjim tu hatibe bingê Laliş te erşîfê wan dît deyaha namên majister û doktora ji wî erşîfê çê dibin. Em qonaxa sê lijneke vekolîna çê bit wekî çawa normal ez diya gaveke destpêkî pêkiriye gelek tiştekî pîroz e. Her sal konferansekî serlayenekî êzdiyatiyê dikin û vaya îro konferansê wan ê hefteya her car dergehekî êzdiyatiyê û piştî wî berhemî ew semînarê têne gotin qewarê kitêbekê da çap kirin paşa rojê dî bide bîblioteka êzdînasî û kurdnasî zengî bin. Ew qonaxa yanî armanca sereke ya bingehê Laliş ne xwedankirina kesanê feqîr e. Ne hindek kursiya bo qeab kirin. Ev tiştê lawekî na. Tiştê serekî Rewşenbîrî bû. Êzidî Êzidînasî. Êzidînasî bi şêwekî zanistî akademî. Niho ev trajediya Şingerê bi ser hat barê bingehê Laliş giran bû. و bingehê Laliş çarî naçar wî xwe li hindek dergeha dikete xudan ne erkê wî yê serekî ne. Em li wê hêviyê ku ev konferansê bêt Em careke dî bi rêbingehê Laliş bideyna erkê wî yê serekî. Hege erkê xwe yê serekî bi cî ne anku senterekî Êzidînasiyê vekir we komeke kesanê pispor û akademî şexsekî bi tenê jî nayête kirin. Vê komek bit. Êd pispor em Êzidiyatiyê bi şêwekî zanistî nas bikin û bidene naskirin bi xelkê û derdorê xwe. Baş. Pîr, em ê zelal xeber bidin, vekirî. Belê. Belko gelek tişt hene bi te ve girêdayîne. Belê. Bengehê Laliş. Belê. Partiya partiyên siyasî li Kurdistanê dibêje divê û mecbûr bin sîwana me de kar ya bengehê bengehê Lariş bi azadî xizmeta êstatiya xwe dikî. Partiyê siyasî Bigu millet civaka me dixwaze vê pirsê dike. Gelek cihê xwe de. Partiyê siyasî û wî heqî dene xwe çî rewa çî narewa her civakeke hebit cihê lingê xwe cihê pê xwe cihê cihê xwe nav wan de vekin. Eva Tişteke nayête kontrolkirin. Ev xwasteka partî siyasî ye. Nav civakê de rolê xwe Almanya jî Mînetin terefê dî çendî hazira xwe teslîm ket bê qeyd û şert. Gazinda min wek Pîr Xidir. Ewlî du partî deselatdar wê li mintaq li devera me. Partî wê ketî. Partiya Barzanî Partiya Taliban. Ewlî Partiya Barzanî hosa tê digeştin, hosa tê digehandin xelk. Xelkê me Êzdiyê zeîf. Hosa tê digehandin neke ve bingê laliş vekin ne ku Êzdiya ji Kurdînê qut kin. Û ne armanca me bû eve bû. Eke Êzdiyatî zelalî bite naskirin, zengîniyê bo kulturê Kurdî, bo ferhenga Kurdî, bo etnografiya Kurdî, bo mîtologiya Kurdî, bo bo mozîka Kurdî. Me dirûşmê me wextê me got Laliş kaniyeke zelal e di robarê roşenbîriya Kurdî de ne dirûşmekî vala bû ji xwe hatibû. Lê xelkê me êzdiyê me yê zeîf bêyî ku serkirdayetiya Partiyê Kurdistanî ji wan bixwazin ew xwe teslîm dikin. Problema min wek pêxidira di vê de. Saet xweş te zelal kir bi rastî erê. Problema me ya serekî êzdiyê me zeîf in. Mixabin. Eger notoçarê me xwe xola duê me xwe hilnebijart min û Şêx Îdo û çend hevalê xwe dî. Mesûd Barzanî hate bingehî got vî konferansî bû ka filan ka filan kanî navê me înan gola van xwe berbijar nekirî got ez van nas bi roşenbîrê têzdiya çima xwe ne berbijar kiriye şandin du min ez anistotê min ders gotin min xweş bingehî dûr kiribû ez hatim min gotê wala Mixabin ev şerê bira kuştiyê Kurdistanê de çêd bi partî û yeketî. We şerê te û Mam Celal, şerê we û Mam Celal, yanî parta te û parta Mam Celal kefte bingehê Lalijî da. Hêrisa wî rabû gote serokê fîrtila PDK li Dihokê got çê nabî keşwa destê xwe dirêj kide bingehê Lalij. Şwa tê xwastin harîkariyê harîkariya wan bikin. Lê Bilanê ew pirsê xwe meşîne. Bes ana îro ka jî zeîfiya ka hebe tişt me daye. Jî ziyaye. Ah. Vica ev ya şingarê hat hemû tiştê me tek vedan. Em ê behsa wê jî bikin bes bergo niha em di vê ro em pirsên siyasî dikin em ê hinek pirsê va di vî warî de ji te bikin em ê werin ser kîtabê te yî bêguman dîsa vegerin ser wê. Çima gelek siyasetmedarê me terka welatê xwe dikin? Min xwe besê Êzidiya. Êzidiya. Ne bes. Nizanim. Tu çêtir zanî. Bes yanî em behsa Êzidiya dikin bes dikarî bi giştî behs bikî. Çima yanî niha di rewşeka Ew navê tam nayê bîra min e bes êke Swîdî ye. Got çûme Efrîqya got min gotê xwasteka we çi ye got got welatê me avedan kan projekta lê çêkan got yanî hizir dikirin çawa welatê xwe biparêzin û ava kin. Got sand me Kurdistanê û Iraqê wextê pirsiyar dikem heta wezîrê tu got ekî çi bêjim got ewil bêj vîzekê bide min das famîlya xwe bigehîn me Ewropa. Ev derdekî giştî ye. Ya me Êzidiya vêca kambaxtir e. Ya me derdorî me hemû bûne dijminên me. Yani cînarê Êzidiya li Şingarê navbeyn û şev rojeka wextê xwe kirîvêt xwe berdan û û hatin xortên me kuştin û qîzên me revandin û malê me talan kirin. Êzidî min ez li Kurdistanê rexna Polîtîka Partiyê Kurdî dikem. Li Ewropa nevêt ez ew kem. Gazda me ewil bilaş me biş me êzdî. Çima êzdî abi? Ah gazda bilaş me bit. Em bizanîn em kî ne me çî divêt kî di harîkariya me bit kî li tangaviya etqarte bite sêwan bo me em û kî timayî tim li axa me ya li erdê me ya û divêt baweriya me şolî ket. Ez ê werim ser wê nuqta êzdî Ewropa jî bes pîrim. Coğrafya gundên Êzidiya. Belê. Li welatên wan. Belê. Hêdî hêdî hinek gazina dikin. Civaka me Êzidî gazina dikin. Dibêjin coğrafî digoherî. Piranî kesên ne Êzidî têne cî malê Êzidiya de, cî warê Êzidiya de. Ev pirseke pîr vego tê însanekî destpêka parastina Êzidiya li welatê bav û kala bû. Yek ji wan go go Te her tişt dabû ber çavê xwe bes tu êzdiya biparêzî. Ev pirs taybetî ji te tê kirin. Tu vê çawa dibînî pîr? Vêt mirov ne nîva vala ya gilasê bixûne û ne bes nîva tijî bixûne. Vêt her duka bixûne. Rast. Ji xwe zelalî li ba te em jî pirsê ji te dikin. Min got psikolojiya xelkê me yê wê derê. Psikolojiya ne her a şewara Ewropa behişta berîne û hema geştin her tiştî durist e. Em dij vê gerîn. Êzidî Eger bo wan rewa bit, bo êzdiya bitir rewa ye ku bi xwe li emanetê bigerin, destê xwe bi ser serê xwe venin, kê der kê dê qar bisitirit, kê dikê dê qar rê û rismê xwe bimeşînit. Ew êzdî, kesî êzdî naçar nekiriye zeviyet xwe firoşit. Kesî êzdî jî naçar nekiriye xanê xwe firoşit. Êzdî difiroşit. Ew difiroşit. Wê difiroşit, hewneyê xwe difiroşit û gazine bila ez ewlî ji xwe bikim. Ez berî geleka. Gazne bila min mala mîrê xwe bikey. Gazne bila min mala bavê jê bikey. Ke me berî hemû terkavî welatî da em hatîne vir. Vica ê biqaritin qenaetê bi xwe û famîlya xwe çêket. Ku zivir teva welatî ew felekeka. Baş. Pîr pirsa min di vî warî de ya dawî işte ya aliyê siyasî de Çima di koda her her miletek li Parlemanê Kurdistan de koda wî heye? Çima koda Êzidiya di Parlemanê Kurdistan de tune ye? Ev kêmasiyeke ev min rûyê Partiyê Kurdistanî de ser astekî bilind. Ez çîroka wê jî heye. Min ber kamera televîzyonê wextê sala 2007 kota pênc kota dana dabûna Kristiyana, pênc kota dana Turkmana و lê zêde kirin êkedî jî dana Ermena. Ez rabû min got ev mafek wan rewa ye ez pîroz dikim. Hingî ez û ez berêz berêzan Eydo Babê Şêx û in Pîreka Eydo Babê Şêx dayî mêra û Ezidîn Baqesîr em her sê Êzidî bûyîn endamê Parlemanê Kurdistanê. Min got tu kotekê bidane me. Heta devera Şingalê tête ser Kurdistanê ve. Çi gava devera Şingalê hate ser Kurdistanê hingî me mihtacî bi kotê nîne em dê 12 endama înî Parlemanê Kurdistanê kin. Ev dengê dixwe. Bes niho heta niho 10% Êzidiyên me dengê me têra kursîkekê nakene. Kotekê bidane me. Bo serferaziya we mafekî me ye. Mixabin serokatiya parlemanî bêyî bizivirine bo serkirdatiya partî xwe. Erêkser got hûn Kurd in. Ê min got serçava em Kurdî ma negot em ne Kurdî. Lê em Êzidî ne. Taybetmendiya me. Got na ji we nagir. Piştî mehekê tê çû em çûne mekteb siyasiya partî huzuriya kak Mesûd û min got cêgirê serokê parlemanî verî verî ew ê got koda bo nakav çengûnê. Niho wê pêt Hesên niho wextê bita hilbijartinê parlemanê Kurdistanê ke devera me emanetî yani coğrafya me el Badînan. Badînan jî hizbê desthilatdar partiya desthilatdar Partî Demokratîk Kurdistanê. Et heyrin mînin kadê çawa yekî êzdî ben parlemanî kin. û va bûye problema wan ne problema me. Em sê bûyîn me çi kir bo êzdiya? Belê. Lê wextê şandekî Ewropî hat digot demokrasî li Kurdistanê heye digotin a eva parlemanê me, eva Krîstiyan in, eva Turkman in û eva Êzidî ne. No dê çi bêjin? Em hêvîdar in ku hikûmeta Kurdistan vê pirsgirêkê zûtirîn wext çareser bike. Îlac ew ya wextî ew kotekê bidane me. Baş e. Pîr hêdî di wextê me ber dawî biçe. Lê fermana Şingalê ji te re çi bû? Ber ku te hewqas di zaroktiya xwe de te xizmeta vê îstatiyê kir û tu bi 24 saetê xwe te wextê xwe da vê olî û fermanek li ber çavê te re bû. Te ew ferman ji te re çi bû? Çend peyva nayê te derbirîn. Tiştek wextê me di kitêba Siyahet Name Ewliya Çelebî de dixwend ku Ehmed Melikşah berî 400 salekî hêriş bire ser Şingarê û û 14,000 xortê me kuştin û û bi tişt 12,000 pîrekê me êqsîr kirin û gundê wan şewitandin. Me carne li semînarê dixwe li Kurdistanê digot neka digot eva birîne dikevnin na ner. Ev dîtina min dîtina min min semînarê xwe de gelek cara ji gotiye pîlaneke navdewletî bû. Zilhêzê cîhanî plan bo re dana. Dewletê herêmê li derdorî Iraqê û Kurdistanê para û budce bo re li ber dest kir و kesanê xwe yê nesax ê şaş dûrî huzûra medyaya û ewa ser medyaya vê apê gurê xwe yê har nabêjim tiştekî dî berdana vî xelkê me yê bêguneh kuştina me helal kir ya xortê me talankirina malê me helal kirin gor destûrê xwe و revandina qîçkir me helal kirin û vî giyanê nexweş û hovana evê pîlanê lawaztirîn xeleka bo kirêtkirina bisilmanetiyê ewa hera êzidiya û krîstiyaniya bikuje. Eva pîlanek bû xemsariya ew kesanê ku devera me emanetî wan biparastinê ew xemsariya jî hebû û heta no rind me ra zelal nebûye ku çî çî îcra hate standin derheqê wan kesê ku xemsarî kirî em ji bîr nekeyn êzdî me jî xemsarî tê de hebû û heta niho em herê tavîjne van zilhêza Em dibêjin Amerîka diqarî bi serê koço nêt. Em dibêjin dewletê cînar diqarî dergehê xwe bigirin nehêlin ev terorist şaxa wan bêne welatê me. Em dibêjin me diviya ew ew hêzê ku emniyeta Şingarê emanet stoyê wan da bi navê pêşmergeyî ku 8000 êzdî jî nav wan pêşmerga de bûn. Dibêjin pêşmerge neyê deverê şer nekirin. Lê em dê wisa bêjin. Erê 8000 êzdiyên meaşê Hikûmeta Kurdistanê standin bo çi wan şer nekir? Erê. Pîr çima? Bo çi şer nekir? Bo çi Sûriye bi 200 dolarî terorist derbas kirin erdê Sûriye tînan birine Til Eferê û Mûsil. Hindek êzdiyê me em em şûjnê em derziyê çavê hevalê xwe re bînîn wan krîtîk dikin lê em. Rexnê li xwe nagirîn. Di bo em ewilî mihaseba xwe bikin, de paşî bêjîne partiyê Kurdî we jî teqsîrê heye, de paşî bêjîne hikûmeta Iraqî wev ya we bi serê me, de paşî bêjîne dewletê cînar in wekî bav û kalê xwe we bi serê me kir, de paşî bêjîne Amerîka te bo kirêtkirina bisilmanetiyê û cî qayîmkirina ciyê pêçkê xwe li devera me ya zengîn te rabû Êzidî û Krîstiyan kirine qurbanî. Baş. Pîr, çima yekî wek te dîrokek ji dîrokên Êzidiya û kesayekî pirî nav û deng nava civaka Êzidiya de çima ve gema fermana Şingalî te kîtabê xwe şewtan tu digiriyay? Yani kîtabê hewqa sala xizmeteka hewqa sala û kîtabê te û tu pê re digiriyay û te agir pê xist. Me niho behs kir. Me ew kitêb çêkirin da Êzidiyê me xwe nas bikin. Xortê me û zarokê me jî sistemê kî perwerdeyî Êzidiyatiya xwe nas bikin û xelkê biyanî ji me nas bikin. Ê wextê min dît xortê me hatine kuştin. Zarokê me sêwî man. Qîskê me hatine rivandin. Ew kitêb ne bo çi ne? Min diviya ez çend peyama bigehînim. Êk ji wan evê vê hovatiyê kitêbên me û nivîsînên me niqarî sîngê wan bigirit. Min viya ez bêjima dinyayê hemû û taybetî jî desthilatdarê devera me xemsariyek hebû. Min viya ez bêjim birênê çî me serê ziyatî kêm bû. Navbeyna şev û rojeka şingar ku koka Êzîdxanê ya bitir 300 hezarî Ji reh û rîşal hatine helqandin, xortên me hatine kuştin, qîzên me hatine revandin, malê me hate talankirin, zarokên me ji birsa mirin û kefne kolana. Kitêbên min hingî bo çi ne? Kitêbên min beramberî erê dil û hinavê dibin. Kitêbên min wekî kî ji dixwe min kitêbê xwe dikir. Lê beramberî wekî zeriyeke me ya keftê destê van hov û û kotek û zordara nayê. Pîrê min gelek spas te dikir. Axaftina te dawî ji bona Êzdiyên Ewropa, ji bona Êzdiyên niha deranderên koçber bûne, Êzdiyên niha rewşenbîr û tu weke mamostakî tu çi? Em vê her ça geşbîn bîn. Erê birîneke geleke kûr e, birîna Şingarê. Erê xelkê me baş ku behzanî gelek zerarmend bû kinarê ekonomîkî ve. Lê bavkalê me Xwe nespartiye destê qederê ye û her berxwedan kirîne û xortêt me çî li welatî û çî li vir hem bînî no maleke êzdî ava kirî bo çi ava kirî no bes li Almanya bitis 40 malêt êzdî heyna êzdî rê û ris bi xwe têda sexbêr dikan bacir her dereke êzdî bigehnê li bajarekî deh malek bigehnê ke xwe maleke êzdî bêhîvî nebûyne jiyanê û êzdî vêt xwe ragirin û berxwedanê bikin mîna bav û kala و kes nabêjte te ha ha ev heqê te vêt mirov heqê xwe parêzit. Careka din gelek spasiya te dikin Pîr Xidir Silêman got îro bûyî mîvanê bernama me dîrokek ji dîrokên Êzidiya em gelek spas dikin. Spas bo te bo vê derfetê û her serkeftî bin. Belê. Belê temaşe. Ji bira Îlyas jî Ka Sekreterê Karê Roşenbîriyê li Senterê Lêkolînên Êzdînasiyê û arşîvekî dengî çawa li bingehê Laliş arşîvekî zengîn heye li Mala Êzdiya jî arşîvekî zengîn çêbûye û spas bo bînerê televizyona Laliş TV. Gelek spas pîrim. Belê temaşevanê ca em hêvîdar in we û nimûna û dîtinên Pîr Xidir Silêman belku dîrokeke bi rastî ji bona civaka Êzdiya û behreke jî di aliyê olparastina vê olê de hûn ji xwe re baş guhdar bikin. Heta bernameka dî mîn nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.